Operasyona Encumana Leşkeriya min bicê goşbû rizgarkirina herêma min bicê dabû destpêkirin di roja pêncan da dewam dike. Operasyon ji sê baskan da êrişa xwe li ser çekdarên Daişê pêk tîne. Baskê yekemîn goberê xwe dide başûrî bendava Tişîn 20 kîlometr pêş ta çûye û baskê duyemîn nêzî 17 kîlometr pêş ta çûye ber bi rojavayî bendava Tişîn va û rêya di navberî bajarê min bicê û Raqa hata qutkirin. Herwiha baskê sêyemîn ji Kopriya Qereqozaq berê xwe dide min bicê piştî goçemê Firat hate derbazkirin 13 kîlometr pêş ta çûye. Li gor şervanên Encumana Leşkerî ya min bicê ta niha pêncek gund hatine rizgarkirin û niha di navberî wan û navenda bajarê min bicê da 7 da 10 kîlometr mane. بدأنا بالحملة منذ 5 أيام على منطقة منبج وريفها. اليوم نحرر أكثر بهال5 أيام حررنا أكثر من 50 قرية، واليوم نحرر قرية أبو قلقل والقوة تتقدم أكثر وأكثر. Operasyon bi alîkariya Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê û di bin sîwana firokên koalîsyona navnetewî da hatiye destpêkirin. Şervanên Hesedê diyar kirin got çekdarên Daişê bi rêya çandina mayîn û otomobîlên teqîner helwest digirin ji bo sekinandina pêşketinê. Lê tevî wê jî operasyon pêş dikeve û rêbazên Daişê encam nagirin. êrîş dikin, yani pêşî nabin asteng, yani em didumin, yani binê em hema nêzî pênc roja operasyon dikin, hema nêzî giştin nêriştê rastî min bicê tapê wê stratejî dest me dane. Daş êrîş dike mesela cilê me denî cilê zarê kom mîtora dînin ditaxînin, xwe ditaxînin, erebê mezin tînin, varêla tînin, varêla dînin ditaxînin, yani xaniya mayîn dikin, em bêjin Dina mileta xwe vedişêrin. Hêjaya gotinê bajarê min bicê di sala 2014 da kete bin kontrola çekdarên Daişê piştî şerekî giran bi grûpên Artêşa Azad ra. û ew mezintirîn bajar e li Rojavayê Çemê Firat ku dikeve bin kontrola Daişê û girtina min bicê tê weteya ku bajarê Cerablus bikeve bin dorpêçkirina Hesedê û Encumana Leşkerî ya min bicê. Ji gundewarên min bicê Mehmûd Balî, Dengê Amerîka.